Kurdistan keç kas rengîn li bir dil seran nêzik bilêndî Alaya Kurdistanê ser vî tehtî reng bikin û hêşta ser kar kin ku matirsiyeka êkcar ya zêde ye ji ku welê hatiye ku pêpelîska heta kinif silal vegirê day ku bişên reng bikin. Yek ji wan gencên pişikdar divê wênekirina vî alayda kagvehîne ku wekî bû min da diyarkirin ku reşeyî de jî vehîn Mihemed kagvehîn xwedê quweta we bidet. Ka bû min behsê alay bike. Roberê wî çend e, çawa ye, wes hezra nexşandina wî çawa bûye hat. Xêratına Rûdaw kên hate vêre. Rostim me gelek zehmetî pêva dît ev nêzîkî heyveke tê heye. Em 4-5 hevaliyê serşûl kirin taybet gog şexsên Sîhat, Evras, Eyhan. Rostim me gelek zehmetî pêva dît wekî bixûte dîte tehta û kinifa û pêstir ku em jû dotên û çîn se kortiye. Hewa çend bû nimûne sibix masraf evê te hêştan de hevalê tê nikirandinê tiyen we çend masraf lê kiriye? Xwedê nêzîkî 300,000 tê heye me masraf lê kir û cumê jî hêdîkariya me kir û İnana sibixê ez heta hatîm ez 20 deqayê piya hatîm hemî we hilgît Xwedê hemî me helgete rûjanan jî em tînin ku ev sibxe jî ferhata dirûşî bû me dobîn kir bê em supasiyê jî tiyen. Baş e. Matirsî sernîne bû nimûne hevalê te wê hep pêpelîskê ve û kinifê bi darê vegirê day. Matirsî sernîne Xwedê matirsiya serhay bas po modem bû nexşê Kurdistanê bît mirov çi matirsiyê naketiye o modaya. Hizir bû hewa çawa çê bû hin çê? Xwedê hizir destpêkê bû hevalê şexsên çêbî nexşa dîzayîn kir û çêkir û got em hezkin piştevaniye me bikin û me dest pêke. Wê te hevalê te tiştekî li wê re het nikirînin ew bû çi ye? Ew yê novê Hêtîtê çêtiyan û piraq ve jî dê du kum du zoyîdanêk çêke.